Rojxêra we gelê Êzdiyan. Miletê me, rênîşa miletê me, tarîxa miletê me qewl û beytê me ne. Her miletek heye hevandina wî, heye berseberê dewterê wî ya ziyaretî. Erf edetê wan e ya me jî qewl û beytê me Êzdiyan e. Sayiya kîjan e wekî heta nînaka çiqas zor û zilm dîtin, çiqas tehl û tengasî dîtin, çiqas rew û bez, çiqas xela û celayî dîtin. Xweykirin hetanî derbazî ceme bû, em jî borcdar in. Ew ê qerarê xweykirin derbazî ceme bû. Dê xweykirin çawa yekî min gavkî pêş bibe. Qewlê me de tê gotin divê axayê mêzî de beyraqa reşe pîda 14 teveke erdê esme keva destê Sultan Mêzî de. Êzî do elîkum esselam nav dikre tegere şerq hetanî şam. Medîn şerfedîne qulbet tanyespê atqatê me Sultan Mêzî temam. Pê evê serva xwe qewl em êdî serva dibin wekî dînê me Şerfedîn e, qulba me Kanya Spî ye, atqata me Şerf awqata me Êzîd e. Êzîd padşahê me ye. Sira wira dîsa serva xelkê qewl dibêje divê gelî mêra we dikim mesilhetê, di herbiya Sultan Êzîd padşahê min î dinê û axiret e. Dilê Sinetxanê maye hederet e. Pê vê serva xwe qewl jî dîsa em îtqad dibin wekî Êzîd padşahê me yî dinê dinê û axiretê ye.